Rêz hevala hêja babetek yê jinhînanê û yê daweta helbet partî piştî 80 sala hizb wêrankirina vî welatî talakirina dahatê vî welatî ya hatî bû me dawetê kom pêk vediket. Helbet navê wê kiriye prosa jinhênanê prose. Mal ev navê ne prose, ev çalakiya jinhênanê. Ev ya prose bû prosa aştiyê têt, prosa avadaniyê têt, prosa nehêlana gendeliyê têt, prosa gelek tiştê dî ev poşê prosê li ser tête dalanê lê partiya piştî 80 sala ev tişteyekî dibêjin prosa jinhênanê tu tişt yani nizanim. Taban ev babete cihê pêkenînê ye. Ev çend xelkek yê bi xwe qazanç dike 10 milyoneka we digirtin. Vêca dê çin Akrê li Amêdiyê li berdera ji nizanim kîrê kîrê 100 keseka kom kin ku dê sehkenê Xwedê êkî peywendî min bikir gotî ev du sal e me jin înayî. Gotî bes gote me werin û dê para deyne hewa. Ê gotî em dê çî 10 milyon em jî feqîr in bi xwe we digirin. Min gotî xwe herin. Gotî hezke here babê xwe jî bebêje berî 40 sala deyka min me her kî here cilka bike ber madem 10 milyon dane. Te zora tabiî ez bîrim ev xelke biçît bi xwe parekî ji va agît. Ha parê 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 vî xelkiye pirêketina şer'iyet birî û yên ket denevê ev navê proje jinhênanê yan prosa jinhênanê. Helbet zanyaret min e ku ev pare jî ev pare jî ji dewlemenda wa digirin ha ji dewlemenda wa digirin û kom dikene serê ku heyva 11 jî helbijardin e vêca hema dê dê baş wila ker ha çend ekê berdereş berpirsekê partî digot hemî sala dê em vê prosa jinhînanê dubare kein prose prose prosa jinhînanê. Îca kat wê salê de çend kesa jin înayne dê çin kom kene serê ku cilka kene ber û û dê nîşa xelkê den û dê în û ben û dê herekî jî 10 milyona denê. Xelk jê neçare feqîr e qebîl ket dê qebîl ket. Yani berhemê şoreşa Mela Mistefa û Mesûd Barzanî bû vî miletî ev jin hênane ye berhemê wan ha. Bîret naftê bû wan, dahatê gumrikê bû wan û jin înana te cilka bike berxwe û kamera û medya sîber û neadî neya sîber ya fermiya wan dê te pêşkêşî xelkê ken û dê te în û ben û û dê 10 milyona jî dane te dê bi xwe kene destkefteka mezin. Ji eveya eveya prosa jinhînane ya ya Mela Mistefayê Kuretî bû xelkê eveya berhemê wan tiştekê dî nîne.